Merhaba temaşvanê nêja ji bernameyekî nû û tijî ji bername jiyan û çandê em berdiran e. Mêvanê bername me îro hevala bermal çem e. Hûn ji nêz ve nas dikin. Hem bi stranê wî û hem jî beyê wî hûn baş wî nas dikin. Ji ber vê de jî em ê îşev bernama xwe hem hevala bermal pirtûka xwe nû darxistî bi navê bîra strana em ê hem li ser vê bernamê ve Pirtûkê nîqaş bikin û him jî em ê çend strana jî di nava wê Pirtûkê de derbas be em ê ji hevala bermal godar bikin. Hevala bermal tîza bi xêratî ser sera ser Gelek şevadatî. spas serildan şevbaş. Şev baş hevala bermal. Hevala bermal menkî ji ber teknîkî enkî ev karê menkî ew bû bi qusîrê mêze neke. Em Bira lêborîna temaşvan xwe jî bira qisa dixwazin me ji mêze nekim. temaşevanan. Savî gelek spas. Em hema awakino dest pê bikin bermal çem kî bermal çem em ê bermal çem nas bikin serê ewî de. Vallahi em dema der tevlî bernama dibin her ev pirs yekem ji me tê kirin. Xwe bidin nasîn erê. Yani ez nizam ez ê çawa xwe bidim nasîn ev pir ji me piçekî ew tê wisa. Erê ne giran tu yani çawa xwe bidim nasîn. Ya rastî ez nêzê 20 sala ye ez xebatê çand û huner ez dikim. Yani ji 2006 vir de. Yani müzik herhalde kadar dibim. Strana dibêjim, enstrüman lêdim û cana dinivîsînim. Yani ez bi xwe nava wek dibe ya nava têkoşîna azadiyê de wisa dibêjim mezin bûm. û zêdetir jiyana me yani bi vî rengê derbas bû. Yani bi kar û xebatên em bêjin hem rêxistinî hem hunerî. Yani nizam ez naxwazim biçim wisa pir dûr zaroktî wekê dî yani cana dibêjin ya taybet hevalên stranbêjê hunermend dibe wekengê dest bi strana kir herkes dibêje kî îşte ez zikê diya xwe de hîn em biçûk bûn. Ez ez barim ev taybetmendî ew ke yani hev beş mirovê ku dest hunerê dikin zaroktiyê de ev lêgiriniyan dest pê dike. Yani emin nesike dayıkam da beji bar ste biram nay biram li kolanan hîne zarok biçûk bûn min strana digot yani. û hani stran gotin ji bo min wek ew keke tabii ki yani wek perçeyekî jiyanê wek nefesgirtineke. Ji bo yekê yani ez barim hani temaşevan kin zêde hani xebatê min yani ê ku xwe na li vir godar dike yani xebatê min dişopînin godar dikin di analiya de. Lê belê hani wek kes jî ez bêjim hani jiyanam hemî zêdetirê xwe navê şoreşê de derbas bû, navê xebatê de derbas bû. û ez bi xwe wek ew jî ji Batmanê me zaten ji Bakurê Kurdistanê me. Erê wisa yani niha jî mesela li vir ez kar û xebatê xwe hunerî berdewam dikim li Almanya. Dîsa hem müzik hem cana hinek lêkolîn hem xebatên vî rengê. Xebatên jinê çand û huner yani duan aliya de xebatê me henin. Ev pirtûka me jî hinek beşek ji vî xebatê yani pirtûka bîra strana xebateke lêkolînê aslında wek bi berhevkirinê ye. Yani vî Hevala rengê ye. te behsa pirtûkê kir ez nava hema pirsekî pirsim yani ev lêgerîna te çima bir pirtûkekî wisa yani çima bîra strana yani divê Hmm. pirtûkê da çi ye yemî ya jî merak dike. Birastîna pirtûk neketî destê me qusira me mêze neke ji ber Na bîra na natê rica hêla me dikim. jî. Hîn neketiye destê min jî. Vê çaxa Ya em hîne rastî evîne. destê min de bir em na nîşan bide hinek vekira bi temaşevana re bide nasî. Yani bîra stranan yani temaşevan zanim bîrçiye bi Tirkî dibêjin hafıza. Hafıza stranan yani ya rastî ev fikir yani nêzê 3 sal di mejiyê min de bû. Yani min her dixwast xebatekî wisa bidim meşandim beriya vî zaten xebatekî xwe dikiribû aynen pirtûkekî strana bû. Notayê wan û çîrokê wan min nivîsandibû. Yani ev xebatên şeyî de ji min re bi rastî pir giran dat. Min digot ez ê çawa bînim berhev biyografî wan yani tam şêweyê xebatê jî di mejiyêm de zelal nebû lê piştî salekê dî yani min got ez 3 sal di mejiyêm de bû ev 2 sal jî pirtûk berdewam kir. Yani êdî mijderekê de dest pê kir yani ez çawa bikim ez bi çi rengê bigirim dest. Yani yekem armanca min ev bû ku bi rastî ji stranên van hevalên me bikevne bin qeydê ji ber ku gelek stranên gerîla hene hevalên me yê şehîd hene. Belkî wek mizgîna sevkana YouTube'a de têne godarkirin hinek di tên zayîn ama ji dervê wan gelek heval henin ku taybet xwe de gerîla de mesela stran çêkirine berhemê wan henin û bi jiyana xwe yani bûne malê vî civakê bûne malê
Yani muhas ez wek pirtûkekî devan ez kom bikim û bi rastî jî yani zarok û ciwanên ku van strana godar bikin jiyana van hevalan jî bizamin ji ber ku pir jara em mesela strana hozan sevkan em godar dikin ama hemzan hozan sevkan diçi zûrfê de jiyan kir, tekoşîn kir, berhem ava kir, dîsan bêjin Alî Temel, Naif Haco, Mizgîn, viyan peyman gelek zaten vî pirtûkê de 25 hunermendên şehîd cih digirin, sed û yek stran bi nota gotinê xwe tê de cih digirin. Yani armancanek arşîvkirin bû, hinek materyalekî perwerdeyê amadekirin bû. Ji ber ku ev pirtûk dikare dibistana de ji bo ciwana, ji bo zaroka wek alî nota dicezî bibe materyalekî perwerde. Lê belê armanca yekemîn berhemê van hevalan komkirin û wek min got yani kin bêjî biyografî wan nivîsandin bû. Biyografî wan jî yani wek dibe ya destpêkê aslında ez fikrîm hemî bi xwe binivîsînim. Piştre min got yani belkî dubare bi an jî wek dibe ya min van hevala re hemî jiyan nekiriye belkî ez nikarbim wisa ziraftiyên jiyanê ez ew bikim ez dest bigirim ji bo yekê yani me got her hevalekî ku mesela wan re jiyan kiriye ew binivîsînin. Hinek Mizgîn Xelîl xemgîn pêre jiyan kiriye nivîsandiye em bêjin Hozan Sevkan xemgîn bir hat pêre jiyan kiriye. Yani bi vî me evkekî formülekî vî rengê me dawî me danî. Formatê pirtûkê jî bi vî rengê yani 25 hunermendên şehîd 28 hunermend nivîskar nivîsandin. Çima 28 hinek heval du kes sê kes nivîsandin. Mesela Naif Haco bi rastî jî yani wek dibe ya zaten jiyana wî tekoşîna wî yani pir yani gerek meriv bixwîne jiyana wî. Yani ev hevalekî hîn heftewne tevlî dibe û em bêjin mesela qada serok dimîne, serokî ji bo xebatê dîplomasî amade dike, dawî de zaten berê xwe dide çiya, diçe çiyayê Kurdistanê û ev heval bi 47 hevalê xwe re bi kîmesalê re tê şehîd xistin, di helîkopterê de wî dabêjin û dawî de evkê gorê komî de diveşêrin yani çawa mesela ev jiyaneke ku ev qas yani tekoşîneke ev qas bi bandor û şehadetek ev qas trajedîk yani mesela servisê hevalan nivîsandin em bêjin Ciwan Heco nivîsand, Gülcan Derelî nivîsand, dîsan bêjin Ahmet Aktaş nivîsand yani mesela gelek êkuban re jiyan kirine wan bi gera em bêjin şopandine. Ji bo yekê biyografyan de jî yani meriv dema xwîne bi rastî pir bandor be. Yani ez bi xwe jî mesela dema min dixwandin an jî işte berçav de derbas kirin. Gelek tişt min nizanbû yani vî pirtûkê de encamê lêkolînê de hîn bûn, fêr bûn. Ji bo yekê xebatekî bî rengî alî hestiyarî de jî bi rastî însan gelek gelek bandor dike û arman jî yani gerek jiyana van hevala em di encam de wek dibe ya çi be bila bibe cana gotin tê ji bîrkirinê dema dadgehê arşîvê nivîsê dimîne yani ji pêşe rojê re dimîne. Ji bo yekê yani xebatekî wisa min xwast ez bidim meşandin û gelek bi rastî jî kêfxweş gelek hunermend de hestê xwe kêda xwe tevlî kirin. Xebatekî kolektîv bû ji bo yekê jî rehê xebatê cuda bû. Zaten jiyana wan hevalan serê xwe romanekê yani fîlmin yani meriv gerek ji bo van hevalan hîn xebatên berfirehtir jî çêbin. Yani hinek sevî armancê wek min goya ji bo wek ya sed û çar yazî xalir gotin diçe lê nivîs dimîne ji bo ji pêşe rojê re wek materyalek bimîne min Yani hevala berman merak karı de ev teni ne Pirtûkekî û ne tenê Pirtûka helbesta yani yani ev stranayı arşivekî yani jiyana yani hunermendê bi rastî bi gel vadinav gel dahatînê jiyan kirin û stranê nivîsandinê te wana bi çîrokê wa te bi gel de mesela em bêjin em bi xwe Hozan Serhat nas dikin mesela em Hozan Mizgîn nas dikin em çok an nas dikin. Ten em strana wî û em zanin Hozan Mizgîn şervanekî vê gelê bû ji bo vê gelê şer kir. Şehîd ket. Ten em aqwasan nazanin. Ama mesela gorabatê vê Pirtûkê de behs kî jiyana wa jî di nava vê Pirtûkê de derbas dibe. O jiyana stranê wa jî derbas dibe. yani zaten jiyana wan jî kin hatine nivîsandin. Yani zaten kan malbatê wan malbatê hevdê çêkir wanê wan teniz wan denga me kir yani belê car em bêjin aliyekî wek bir
Evala berman. Bi borîne dengê te niha tewra nayê fehmkirin deng akino parazî dike deng derû tê ez dengê te tê birî hevala berman te piyakim jêr hemen tikarî tîza werî tevlê bî. Di nava deqek de ez em ew bikim meqsed bir ew bibe ti xêra xwe tîza werî baş dibe belkî wê çaxê deng înkî serrast bibe hevalino qusûr mêze nekin niha di deng da hinekî piskirêk çêbû dêla teknîkî de em bixwazin nexwazin piskirêka teknîkî derdikeve ji ber wê da jî niha dêla teknîkankî piskirêkê me êla deng da derket hevala bermal ez evî hemen tîza bigirim weşanê êla deng da piskirêkê yê qusura me mêze nekin hevala bermal xwesteka bejim de hevala bermal hat hevala bermal Serildan heval deng niha baş e ez nizanam dêla înternetî de ez bawerim dêla înternetî da piskirêkê hevala bermal cara ewiliyê deng werdibe nawile deng hevala bermal deng tewra nayê yanî deng tê deng nayê fehmkirin yanî xij dike di deng da ew heye piskirêkekî di deng de heye qeziya çima werkir hevala bermal Ora deng da hîna piskirêkê hîna deng da hîna piskirêkê hevala bermal ez ya mêze kirim bi rastî niha dêla teknîkî da ew tiştekî fanî nake divir da çima ew dike ya jî yani niha yek deng baş mı? Na deng deng tine deng da piskirêkê de ew dane yani niha êla her tiştîya tamam mı tenê deng da ew çê dibe sıxintî derdikeve hevala bermal na niha jî na vallahi hevala bermal deng da piskirêkê hevala bermal ez heme tîza girêdim te